Ji xanima Zozan Koçer endama Perlemana Iraqê ji Dihokê dipirsim. Xanima Zozan tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev dema hatiye dirêjkirin dişêt bibîte derfetek bo pesendkirina van proje yasayên li ber destê perleman bi taybetî em bêjîn ya taybet bi Kurdan derheqê vegerandina mulk û malên Kurdan yên ku dest bi serdagirtî û 21 sal e hê jî biryarên serdema Beis li ser Kurdan bi taybetî paşî Tirkumanan li navçeyên nakokî li ser di nav wan de Kerkûkê dihêne cêbecêkirin. أكيد طبعا jî perlemanê Iraqê yanî jiyekî kurtî may teqrîben em dibêjin heta salek da hilbijartinên nî dêne kirin sala bêt. Taban ev maweyê kurt e yanî tu zanî hindekî asa pêdiviya ku heyva heta bête dirustkirin xwandina êkê û xwandina duê heta taswîd û dengdan li ser tête kirin. Em wekî Kurd me gelek daxwazî hene hindek yasa ku yanî ew in ku bo asûde ya xelkê Kurdistanê û daxwaziya xelkê Kurdistanê êk ji wan wan yasa ku helwişandina biryaret Hizba Beis û erdin û milkê xelkê ku bo bi zivirit xasen yanî me li Kerkûk dît her sal yanî arîşe bo cotyara çêdibit yanî Ew erde jî hatiye standin ji salet heftiya de yanî 1975 heta vê gavkê ev yanî ev arîşe dubare dibit. Neşên biçînin an neşên dirûn û daîmen em dibînin yanî ev zulma li Kurda tê tekirin xasan Başe başe li ser vê proje yasaya xanima hêja dengdana yekem û duyan bo hatiye kirin dibêjin şîeyan hindek birgelê zêde kirine. Ku elesas hindek kêşeyên wan yên mulkdariyê jî hene serdemê Beis, ev ev e jî di vê proje yasayê de bihêne cêgîrkirin. Weke Kurd hîn razî bûne li ser vê yekê? Xwişka ezîz, ev qanûn e ku ji hikûmetê hatî. Hikûmet ya razî ye ku tewîdata bidite xelkî ku mutezerrir bûyî jî. Taban heker ji hikûmetê hatibit ew tedîlate ku taban ne şîe ser mu'terid bîn ne bare bitir sinne ser mu'terid bîn hindek îzafata diviyan ew bi xwe eslen tewîdata hikûmet ya bo danayît muwazenê de hindek hatîne tewîd kirin bes ew bi xwe xilafeka siyasî ye û muzayedatit siyasî ne îhtîmala îstiglal dikin bo hilbijartinin bên. Taban ev e yanî heqîqeten xilafek mezin nabeyna me û sunne çî bû sera vî babetî. Mulkê xelkî ye û mafê wan e. Lazim in bo bizivirit û muqterehekî ji hikûmetî hatî û hikûmet ya razî ye ku tewîzata bidit yanî tewîzatê di manewî û madî jî dê bo mutezerrira î te tewîz kirin. Bi şiklekî am em hêşta hinde yasayên dîtir jî Yanî Kurd û daxwaziya Kurda ku bên bi cih înan êk ji wan a neft û gaza, Mehkeme Îttîhadî, Meclisê Îttîhadî gela arîşeyî tên pîdviya bêne helkirin û çareserkirin li ser hebit de em bişên bo paşerojê wekî thiqe hebit yanî nabeyna Herêmê li gel hikûmeta Iraqê û xasen di gavkê Encûmenê Nûneran temsîla hemû mukawînata dikit. Eger Sunne deng bi projeyasa vegerandina zevî û milk û malan neden, hîn weke kutleyên Kurdistanî li Perlemanê Iraqê amade ne deng bi wî projeyasayên taybet bi Sunneyan biden, bi taybetî yasa lêborîna giştî. Taban celsê de daxwaziya sunne bû şîe bû ku her sê yasa li gelek bêne xwarê cedwela emalê dibêjinê cindê de. Taban tu dizanî wekî yanî tehediyekî siyasî çî bû eger hîn deng nedin Yasayî meselen Şîa girêdaye an Sunne girêdaye em deng nadin ser qanûnê helwişandina biryarê Hizba Be'th. Taban ev e xeletiyeka mezin e çênabit em rabin muzayedatê siyasî û xilafatê siyasî tesîrê ser şe'bê bikitin. Xasen daxwaziya Kurda ew e ku mafê wan bi wan bizivirin. Em wekî Kurd me îtîrazekî heye Heker ew miltezim bin li gel daxwaziya ma wekî metlebekî şer'î û qanûnî, em muste'id in. Eger. Ew yasay yanî salihê am bit, em jî di gel wan bit, eger yanî şeba Iraqê mafay jî wergirit. Baş e. Her yasayekî. Baş e. Hindek geşbîniyek heye dibêjin Serokê nû yê Parleman Mehmûd Meşhedanî dişêtin ku dengiya layanên siyasî her sêkên serekî bi taybetî li parleman çêket. Wekî parlemanterek wiha ev tişte tê da dît û hîviyek heye ku bişêt vê kudengiyê çêket ya jê behs diken û pêwîst? Doktor Mehmûd Meşhedanî Serokê Nîneran ekîd xibreya hey û lazim en ecindek hebit, bernamecek hebit, çawa bişêt vê gavkî li dîv kawdanin vê gavkî em bînin kawdanin emnî, kawdanin siyasî, xilafatê siyasî gele mewcûd in nav yanî vê gavkê her kutlekê îhtîmal kutlet hizbî bi xwe xilafatê siyasî mewcûd in nav beyna kutla jî. Teb'an em em şên bêjin heker israrek hebit, îradek hebit Ji Diktor Mehmûd Meşedanî bo çareserkirina ew arîşin û ew babetin ku hilawîsî di navbeyna herêmê û li gel hikûmeta îttîhadî heker îradek hebit bête helkirin teb'an bi rêka qanûn an bi rêka her yasayekî ku yanî asûdeya xelkê Kurdistanê bi şêt bi cih bînin ekîd yanî em şên bêjin heke Baş e eger ev îrade rêkeftineke hebitin siyasî yanî nehête nîne kirin. muşkilekê nahête çareserkirin. Eger rêkeftineke siyasî li dervey hola Taban dî. parleman li ser van nakokiyên li ser van projeyasayan nehête kirin, aya parleman ew parlemanterên wêrê ma her ji van layenên siyasî nîne çawa serokê parleman dê şêt rol bigêrît? Çawa dê şêt jêk nêzîket ku derve rêkeftinek çênebûye ji bo li Iraqê eveya bûye tiştekî wazih yanî divêt rêkeftin hebît heta karek bihête kirin yan jî bihête cêbecêkirin pêşwexte di navbera layenên siyasî. Nerîte. Xwişka Ezîz ew bi xwe îtîfaqek siyasî hey Aslan bernamecê hikûmetê ku yanî çend bişên hemî arîşe bêne çareserkirin, xilafat nemînin, xasen her tiştekî peywendî bi jîn û jiyara xelkî bi şe'ba Iraqê an xelkî Kurdistanê lazim in em wekî perleman û hikûmet û nizama hikûmê li Iraqê dibêje cumhuriya dîmokratiya perlemanî yanî Yanî perleman temsîlê hemî em şên bêjin ol û xelkê Iraqê dikêt û hemî kutla û ehzab temsîla şe'ba Iraqê dikin. Îtîfaq siyasî hebû lakin belê berê ji derva meclisê û ji derva qa'a perlemanê re'sen em dibînin celsê de re'ya wan tête guhorîn û ma'el esef em li çend li dîv ku çareserkirina hemî babeta bêne çareserkirin û helkirin em dibînin hindek endam perleman an hindek kutlê siyasî an hinde hizba arîşe û asteng danin bes mucered bû yanî asteng û bû muzayeda siyasî Yanî çênabit em xilafatê siyasî eks bikin li ser xelkê Iraqê û û çênabit eve 20 sal e meselen yasay îlga kirina biryarit be'sa be's yanî hizba be's yanî mînit heta eve 20 sal e ev babete lazim e bîte çareserkirin. Eva mafê û ne besî Kurda ye, mafê Tirkumanê jî kil Kerkûk. Yanî em işên yanî eva fetreyek em işên îstîxlal bikin û û me yanî vê gavkê serokatiya Encûmenê Nîra Nîneran hate çareserkirin û hate danan. Lazim in em pêk ve wekî kutlên siyasî em îtîfaq bibin. Vê gavkê ev yasayet hazir in. Mewcûd in bes teswît an dengdanî mayên ser em bişên îtîfaqekî siyasî em yanî teswîtê ser bikin û derbas bibin li dîv yanî lazim e hêjaya xelkê Zozan lazim e tişteke û dê çêbî tişteke. Gelek spas bû xanima Zozan Koçer endama Perlemanê Iraqê ji Duhokê.